Ya Dêrikê em xêr hatina we hemîşka dikin. Îro wek meclis me qirar biryar hatiye standin em ê roja elemê em ê elema xwe hildin ser her çar parçeyê Kurdistanê. Em di vê merhelê de ev remzik remzê elema me ye. Îro sewra Kurdistana Tirke çêkirina vê elemê sedê sala ev elem hatiye çêkirin. Em îro dîfe'ê ber vê elemê dikin. Ev elem remza me ye, qediya me ye. Çi Kurdistana Îranê bê, çi Kurdistana Iraqê bê û çi Kurdistana Sûriye bê. Me hemîşka ev roj xwe re kiriye rojekî taybet ji ber cejna elemê em elema xwe a Kurdistanê li vê dê hildin. Ev elem hatiye çêkirin teqrîben sedê sala. Ev elem Hatiye Kurdistana Îranê sewra Şêx Qadî Mihemed sala 1946ê hatiye çêkirin û hatiye hildan. Evê elemê hatiye rabasin qîbelê Qadî Mihemed û teslîmê serokê nemir Mela Mistefayê Berzanî hatiye kirin. Ewî serokî ew elem paristiye heta seheta îro. Me ew biye qirar. Qirara Meclisa Berlemana Kurdistana Iraqê ew ê jî îltîzam kiriye ev e elema me, ev e remza me Kurdistanê her çar parça. Îro me wek hereka siyasî Kurdî Sûrî de me ji 57 heta îro ev e remza elema me. Ev e bawerî me bi vê remzê tê. Ev e şîarê me yê bi elema me tê naskirin. Me bi elema xwe, ev elem me bi axa me ve tê girêdan. Em hemî bi hev re alîkar bin bîrayîna roja elemê. Gelek saeta hewa xweş bê, muşareke hewa hemîşka îro hûn hatîn hewa elema xwe anî bîra xwe. Em hemî hêvîdar in her sal çi demê hebê em ê karê xwe û xizmeta xwe, nîdala xwe ya siyasî û xizmeta xwe em ê bikin bin siha mileta qediya miletê xwe de û bin siha elema xwe ya kurdî de. Ji ber ew em elem dibînin remziş elemê me yê nîdalê û xebatê û xizmetê ye.